Ez ê werim ser mijareke din, mijara hilbijartina serokekî nû ji bo Amerîka. Hûn dizanin Joe Biden xwe ji kandîdbûna seroketê Amerîka vekişand, yekser piştgiriya xwe ji bo cîgira xwe Kamala Harris anî ziman. Biden ji demokratan xwest ku piştgiriya Harris bikin û wê weke berbijêra seroketiyê nîşan bidin. Lê niha di nava demokratan bi xwe de li ser piştgiriya Harris dabeş bûn çêbûye. Aliyek dibêje ew ê piştgiriyê bidin Harris, wê dengê xwe bidin wê û lê aliyekî din dibêje ew naxwazin piştgiriya Harris bikin. Harris di dema ku cîgira serokê Amerîka de bû zêde tu roleke wê berbiçav tune bû. Binêrin vîtiyek me ji we re amade kiriye. Binêrin ka di wê vîtiyê de çi heye. Her kes meraq dike ka wê Harris bikaribe rikberiya Trump bike yan na. Kamala Harris, diyartirîn siyasetvana Demokratan a ji bo berbijêrbûna partiya xwe di hilbijartinên serokatiya Amerîkayê de. Li gel vekişîna Biden piştevaniya beşekî berpirsên partiya xwe bi dest anî. Kamala Harris as our Democratic. Bi nerîna min Kamala Harris dibe berbijêra serokatiyê yê Demokratan û bandoreke mezin li hevrikiya wê dibe ku bala dengderan li welat dikişîne, bi taybetî yên girîngiyê bi mafê jinan, hilgirtina çekan û wekheviyê li civakê didin. Serokê Amerîka Joe Biden li gel peyama vekişîna xwe, piştevaniya xwe bo Harris anî ziman. Heta niha 11 berpirsên payebilind ên Demokratan piştevaniya Harris dikin. Harris yekem jin dibe ku wek cîgira serok xizmet kiriye. Niha bi egereke zêde dibe duyemîn jin ku bûye berbijêra partiyeke mezin. Tê pêşbînîkirin, naverasta meha Tebaxê alternatîvê Biden bi dengdanê destnîşan bikin. Ji xeynî Kamala Harris, her yek ji Dan Phillips ku hevrikê Biden bû bo berbijêrbûnê, Gretchen Whitmer, hakimê wîlayeta Michigan, Josh Sabaro, hakimê wîlayeta Pennsylvania û Joe Manchin, endamê Encûmana Nûneran li wîlayeta West Virginia diyartirîn kes in ku bibin berbijêrên Demokratan. Niştecihên bajarê Oakland li wîlayeta California ku cihê ji dayikbûna Harris e, hêvîdar in wê li posta serokatiyê bibînin. Bi nerîna min dibe serokeke mezin. Dizanim piştî çar salan mijûlî çêbûna dengê biryarder bûye li Encûmena Pîran. Ez hez dikim xelk rewşa wê bi başî nizanin û divê zêdetir derbarê wê de fêr bibin. Berbijêrê hilbijartî yê Demokratan bo posta serokatiyê hevrikiyê li gel berbijêrê Komariyan Donald Trump dike. Piraniya jinên Amerîkayê li dijî Trump tên hesabkirin ku di hilbijartina borî de jî rêjeya wan zêdeyî ji sedî pênciyê dengderan bû. Di wê hilbijartinê de ji sedî 57ê wan deng li dijî Trump dan û roleke yekalîker li derneçûna wî de dîtin. Ji ber tohmeta peywendîdar bi saxtekirina tomarên bertîldana bi Stormy Daniels ektera filmên porno tê pêşbînîkirin di vê hilbijartinê de jin heman rolî bibînin. Belê, piştevaniya berbijêrê Demokratan dikim, her kê hilbijêrin. Ji ber ez nikarim Trump weke berbijêr qebûl bikim. Bi nêrîna min eger her berbijêrekî serbixwe hebe derfeteke rasteqîn bo bidestxistina wî ya hilbijartinê heye. Li gor şeş rapirsiyên dawî di navbera Harris û Trump de ku hatine kirin, bi giştî berbijêrê Komariyan 48% dengan û berbijêrê Demokratan jî 47% dengan dibin. Ev jî li egera yekalîbûna Demokratan e di berbijêrbûna Harris de.